Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniyekê de daxwaz ji Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD kir ku bes bike ji helwêst û kiryarên xwe yê li dijî tevgera siyasiya Kurdî û ya ku dikeve berjewendiyên rejîma Esed de. Doh 27 heyva heştan 2014 Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniyê de dibêje ku di vê qonaxa hestiyar de di dema ku êrîşên DAIŞê zêde dibin li ser navçeyên Kurdî û metirsiya wê li ser aramiya deverê zor e. Ku tevgera Kurdî divê xwe bêhtir li hev bigire, em dibînin ku Partiya PYD di biryar û merasîmên di bin navê Rêveberiya Xweserî bi karna dirabê ne li gor tevgera siyasî ya Kurdî ye û berê xelkê dide koçberiyê ku dawîtirîn karê wê roja 25ê vê heyvê bû. Dema ku avêtin ser mala Memdûh Tixûbî, yek ji kadrên Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye PDKS li gundê Sinceq Xelîl ya bi ser bajarê Amûdê ve û daxwaz ji malbata wî kirin ku ji Rojavayê Kurdistanê derkevin di heyama çar rojan de. Û di bûyerek wiha de di heman şevê de avêtin ser mala çalakvan Siwar Hito li bajarê Amûdê û ji malbata wî jî xwestin ku heta çar rojên din li Rojavayê Kurdistanê nemînin. Her wiha asayîşa PYD'ê agadarî dan ofîsên partiyên bi ser ENKS'ê kirin ku divê ruxsetê ji Kantona Cizîrê werbigirin yan jî divê ofîsên xwe bigirin wekû ofîsên Partiya Yekîtî li Girkêlegê û Partiya Wekhevî li Amûdê. Di dawiya daxuyaniyê de hatiye ku em van kiryaran ku yekîtiya Kurdan têk didin şermezar dikin û ev kiryar xizmeta pêşeroja Kurdan nake û zererê digihînê peywendiyên Kurdî-Kurdî. Bo wê em daxwaz ji Partiya PYD dikin ku nema bi van karên dijî tevgera siyasiya Kurdî rabin ku tenê di xizmeta rejîmê de ne. Hêjayî gotinê ye ku Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê, kiryarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li dijî çalakvan û endamên partiyên ENKS li bajarê Amûdê bi kar tînê şermezar kir û got, Bajarê Amûdê ji bajarên pêşîn e ku li dijî rejîma Esed ya xwînrij rabûye. Winha ji aliyê çekdarên PYD, malên çalakvanan û yên endamên partiyên Kurdî yê din tên têkbirin. Hevpeymaniya Niştîman ya Opozisyona Sûriyê her wiha got, Xuya ye ev kar parçeyeke ji pîlaneke nîgarkiriye ji aliyê vê partiyê ve, da ku herêmê ji xelkê wê vala bike ji Efrînê heta Til Temir û Serêkaniyê û Dêrikê. Bo programa Ark, Bahar Derwîş.